Jimara şervanên biyan di nav rafên yekîneyên parastina gel YPG de her bûr de diçe zêdetir dibe. Bi taybet jî şervanên ji welatên Ewropî û Amerîkayê. Robert Amos yek ji wan şervanan e ku vê dawyê tevlî YPG bûye. Nûçegihanê me li Qamiş Lozana Umer li gel Amos rûnişt û hevpeyvîneke taybet bi dengê Amerîka pêk anî. Robert ji wilayeta West Virginia'ya Amerîkî ye. Gelo wî ji bo çi biryar stend ku hera Rojavayê Kurdistanê û tevlî şervanên Kurd bibe. Primarily for humanitarian reasons. Ez ji ber sedemên mirovahî hatim vir. Dema min li ser televizyonê dît ku çil Musilê dibe, min got belkî mezinkirinek di meseleyê de hebû. Lê dema ku bûyerên şengalê çêbûn, dijwar bû ji min re ku ez bi wan wêneyan neyêşim. Lewra min xwest ez tiştekî bikim da ku alîkariya wan bikim. Lê min nizanîbû kesekî wek min dikare çi bike. Piştî wê min ji nûçeyan bihîst ku gelek xelkên cuda ji welatên Rojavayê tên vir û tevlî YPG dibin. Dema min jî biryar stand ku ez werim, bêhna min fere bû û êdî min dikarîbû bi şev razêm. Niha ez li virim û kêfxweşim. Ji ber ku ez tiştekî dikim, jiyana xelkê pê diparêzim û guhertinekê di cîhanê de dikim. Amos dibêje jiyana wî li Rojavayê Kurdistanê xweş derbas dibe ji ber ku wî daxwaza xwe bi cî aniye. Ew beşdarî şerê li gel Daeş dibe û ji bo wî jî ev yek ezmûneke taybet e. Li gorî dîtina wî, YPG serkeftinên balkêş li ser gelek berên şer pêk tîne. Raza van serkeftinan çi ye gelo? Mostly people have there's a very strong spirit that Giyanekî xurt li vir heye ji bo şerê Daeş. Xelk biryar birin û îdeolojiyeke bihêz li cem wan heye ku welatekî serbixwe ji xwe re avakin. Lê ya ji wê girîngtir hezkirina mayînê ye. Xelk naxwazin li ser destê Daeş werin tunekirin. Siyaset girîng e, ew tiştekî ku dûvre tê. Sedema ku niha yekîtiyek heye, ew e ku gefa Daeş li vir e. Tenê yekîtî dikare rê li ber vê gefê bigire. Ji dema şerê Kobaniyê, êrişên asmanî yên koalisyona navnetewî bi serkêşiya Amerîka li gelek deverên Sûriyê li dijî armancên Daeş pêk tîne. Lê çavdêr dibêjin, ew têra şerê dijî rêxistina terorîst nakin. Ew dibêjin sedem tune ye ku Amerîka welatên Rojava piştgiriya YPG nakin. Ez bawer dikim divê Amerîka û welatên Rojava çekên giran bidin YPG. Ez dizanim helwesta wan ji YPG ne baş e. Ji ber ku ew dibêjin pêwendiya wê li gel PKK heye. Lê ev yek ne rast e. Erê girêdanekî îdeolojî di navbera wan de heye, lê ew du tiştên cuda ne. Haya min jê heye Kongresa Amerîka niha hewl dide ku wan ji lîsta terorê derxîne. Niha Amerîka çek û alîkariyê dide artêşa Iraqê û heta radeyeke dide pêşmergeyan jî. Lê ez tê nagihim çima ew vê yekê ji YPG re jî nakin. Hemî tiştên ku Amerîka û Rojava bawer dikin şaşin li rojhilata navîn, YPG wan durist dike. Wekî parastina mirovahiyê, mafên jinê û nirxên din. Lê heta ku ev yek pêk were, ew ê Robert û hevalên xwe yên YPG her şerê dijî tundreyan berdewam bikin. Di bara jî, Robert dibêje ew fêrî zimanê Kurdî dibe û yên dora xwe jî fêrî İngilîzî dike. Sîrwan Qoço, dengê Amerîka.